Rûdawê li New Yorkê. Belê, hûn dibînin grafîkê Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî pîrozbahî li Serokê Amerîka yê nû Donald Trump kir û got ez pîrozbahiyê li te dikim û li ser hesabê xwe yê X, Twittera berê, nivîsand ew pîrozbahiyê li Donald Trump dike û di hilbijartina de bi ser ketiye. Mezlûm Ebdî di nameya xwe de dibêje ew li bendê ne ku weke berê ji bo bihêzkirina hevkariyê û peydakirina aramiyê li herêmê bi hev re kar bikin. Belê. Em ê çend daxuyaniyên girîng yên Donald Trump di derbarê Rojavayê Kurdistanê û Kurdan de bînin bîra we. Dema ku Serokê Amerîka bû, çar salan Serokê Amerîka bû, hûn di grafîkê de dibînin. Binêr Donald Trump wê demê çi digot. Hinek hinek xalên girîng in yanî. Dibêje Kurd ne melaîke ne, bala xwe bidin pkk, ew ji rêkxistina DAIŞ'ê tundtir e. Me gelek pere li ser Kurdan xerc kirin, wan jî li kêleka me şer kirin. Yanî weke bibêje me pere dane wan, wan jî bi peran şer kirin. Kurd ji xeta sor dûr dikevin û ev tiştekî baş e, mebesta wî xeta sînor yanî di dema şerê hêzên opozisyona Sûrî û şervanên YPG'ê bûn li ser meseleya Girê Sor û Girê Spî û Serê Kaniyê wê demê digotin Kurd bi dûr kevin ji bo ku Tirk yanî şerekî dijwar di navbera wan bi xwe û Tirkan de dernekeve. Donald Trump wekî din çi got? Gotibû bila em rê bidin Tirkan sînorê xwe biparêzin. Ne bi dilê min e gotibû ku petrola xwe ya kêm bifiroşin Îranê, behsa Kurdan kiribû dîsa. Dibêje dixwazim Kurdan biparêzim lê naxwazim heta heta li Sûriyê bimînim. Ev Trump gotibû dema ku serokê Amerîka bû. Li dibêje tiştek din jî gotibû piştre di nava Kurdan de bû meseleyeke gelekî cidî. Kurdan bersiva wî dabû. Gotibû Kurdan di şerê cîhanê yê duyem de alîkariya me nekirin. Ez ê li vir tiştekî bêjim. Kurdan wê demê bersiv dan. Meselen helbestvanê Kurd Ehmed Dilzar ku helbestvanekî xelkê Koyê gelekî nas kiriye, beşdarî şerê cîhanê yê duyem bûbû. Eşkere kir ku wî di artêşa Lîvî de cih girtibû, wê demê Îngilîzan ew artêş li Iraqê ava kiribû di şerê cîhanê yê duyem de. Ehmed Dilzar got Kurdan di wê artêşê de û di şerê cîhanê yê duyem de roleke gelekî baş aktîf lîstibûn. Ehmed Dilzar ji Rûdawê re got, Ez roja 28 Şibata 1943an beşdarî wê artêşê bûm û hejmara Kurdan di artêşa Lîvî de ku Îngilîzan ava kiribû di şerê cîhanê yê duyem de hejmara Kurdan di nava wê artêşê de gihîştibû 9000 kes û di şerê cîhanê yê duyem de jî beşdar bûbûn yanî Donald Trump bi wê gotina xwe neheqî li Kurdan kiribû.